Niha jî dixwazim berê we bidim cem beranekî. Niha hûn ê bêjin dil bixwîn ev beran vê carê ji ku derket. Meselen me bihîstiye ku li Amûdê xelk li orta cade û kolana dimeşin. Me bihîstine ku dînên Amûdê hene. Me bihîstine ku şair û zanayên Amûdê jî hene. Lê we qet bihîstiye ku li Amûdê baran jî dikarin beran dikarin li ser kolanan bifirin? Ka em binêrin Çîroka vî beranê Amûdî çi ye? Kamyoneke duqatî ya pez û sewalan di dema ku di nava kolaneke Amûdê re derbas dibe diçe, quloçekî beranekî li qatê jor yê kamyonê bûye, bi têla kehrebê ve tê daleqandin, kamyon hûn dibînin. Kamyon diçe, şofêr pê nahise ku beranê wî bi kablê kehrebê ve hatiye daleqandî û di orta kolanê de daleqandî maye. Binêrin gelekî balkêş e. Xelkê Amûdê hewl didin ku wî beranî rizgar bikin û pê re mijûl dibin, lê ji bo demekê ev beran di orta kolanê de daleqandî dimîne û dibe weke fîlmekê di nava xelkê de. Piştre beranê Amûdî ji vê xeterê tê rizgarkirin û tiştek nagihê wî beranî. Baş bû ku kehrebe tune bû. Ku kehrebe hebe û kablê kehrebê ew beranê Amûdê dikir perçeyek komir. Spas we temaşe kir. Bi xatirê we.